Eme îro qala çîrokek bikin. Dibêjin rojekî padîşah cilên gundiyan li xwe dike û dibêje ka ez herim bigerim çi heye çi tune ye. Hinekî diçe li gundekî rastî extiyarekî tê. Kaloyê me yê extiyar darek diçîne, dara gûzan. Diçe ber dibêje selamu aleyküm aleyküm selam. Dibêje xalo tu ana vê darê diçînî ev dara gûzan 20 salan da wê gûz neyên. Tu çima diçînî? Belkî salek paşê, 2 sal paşê, 3 sal paşê tu yê bimrî, tu yê jê nexwî, tu çima diçînî? Xalo jî jê re dibêje erê ez extiyarim, dibe ku ez bimrim, lê piştî min jî wê zarokê min hebin, wê ew ji xwe re jê bixwin û belkî jî ez jî jê bixwim. Dema wisa dibêje kêfa padîşah ji vê gotinê re tê ji ber ku dibêje wê zarokê min jê bixwin. Vedgere wezîrê xwe dibêje kîsek zêr bidê. Vî xaloyî tiştekî pir xweş got. Kîsê zêr digire, didê xaloyê, xalo wî kîsî digire ber xwe, dibêje miştera negot, belkî ez jî jê bixwim. Binêr, ez ê çawa jê bixwim, te dît yan na? Wezîr mêze dike, dibêje wallahî te xweş got, zêrek din jî bidinê. Kîsek zêr jî didinê û diçin ji wir. Em çima xala vê çîrokê dikin? Hevalê me Dilşêr Bêwar 20 sal berê li gund dar çandine. Em ana pêşî li vîdyoyê mêzekin, paşê em tiştekî bêjin. Baharım 2001 dünyanın da zîrî hatim dora bir erdê ku nihalı navin 10 dönüme û tesîk hepdar danî îro rojî dibin wan daran da Belê Dilşêr ev vîdyo kişandiye û ji me re şandiye ji ber gelek badihat deng xweş nayê lê vê dibêje 20 salan zêdetir berê dar çandiye li gund û anha jî çûye bin wan daran, bersiya wan daran û xwe dirêj kiriye, rûniştiye, kêfê dike. Li cem me Kurdan nêzîkîtê dayîna li hemberî xwezayê berê jî hebû di mînaka hevalê me Dilşêr Bêwar de û anha jî heye wê her hebe û em ê her li xwezaya xwe xwedî derkevin.